A. Tarîfkirina pirsgirêka civaka dîrokî. Ez di du beşên pêşî yên parêznameya xwe de bi giştî desthilatdarî, bi taybetî jî li ser yekdestdariya desthilatdariya kapîtalîst hûr û kûr fikirîbûm. Her çiqasî di nava wan de gelek kêmasî hebin jî, ez yeqîn dikim ku xetên sîstema şaristaniya navendî baş nîşan dane. Ya girîng ew bû, pêşkêşkirina xelekên sereke yên pêşketinê bû. Hem mijar hatibûn tarîfkirin, hem jî pêşketina zincîrwarî ya danehevên desthilatdariyê yên sermayeyê jî digirin nava xwe weke kumulatîf hatibûn pêşkêşkirin. Wexta ku min ev her du beş nivîsîn, min berhema berhevkirî ya Andre Gunther Frank bi navê Sîstema Dinyayê nexwendibû. Ya min pêşkêş kir, hem şêweyekî din ê veguhestina vê berhevkirinê bû, hem jî ji wê zêdetir sîstematîkeke xwe ya çareseriyê hebû, ango meyla bi şaristaniya demokratîk ve girêdan hebû. Belkî ez aniha binivîsim, ez ê hê bi hostayî binivîsim. Lê weke rêz û hurmeta ji dîrokê re, weke xwe bimîne bi nirx û qîmettir e. Mijara pirsgirêka civakî sernavekî cuda ye. Armanca xwe ne pêşkêşkirina dîroka yekdestdariya desthilatdariyê ye, ne jî guftûgokirina çareseriya demokratîk e. Ya ez dixwazim biceribînim ew e, pirsgirêka civakî di nava pêkhatina teorîk û pratîk de pêşkêş bikim. Ez yeqîn dikim ku ev yekê alîkariya çareseriya pirsgirêkê bike. Ez nabêjim ez heta niha li ser mijarê hîç ranewestiyam. Ji ber ku parçe parçe gelekî li ser sekinîm. Lê eger mirov bi awayekî yekpare pêşkêş bike, dibe ku mirov jê gelekî baştir hîn bibe. Pirsa divê mirov pirsgirêka civakî ça tarîf bike mirov difikirîne. Hin fikir hene ku feqîriya civakî, hinek jî bêdewletiyê, hinekî din qelsiya eskerî, hinek jî şaşiyên polîtîk ên sîstemê, wekî din jî hinên din aboriyê û rizîna exlaqî pirsgirêk dihesibînin. Belkî jî qadeke bi tenê namîne ku pirsgirêk neyê hesibandin. Di nava van nêrînan hemûyan de dibe ku aliyên rast hebin. Lê ji nîşandana pirsgirêkê bi xwe gelekî dûr in. Bi ya min manedartir e ku mirov pirsgirêka civakî weke binpêkirina dînamîka bingehîn a civakê bide nasîn. Civak ji civakbûnê tê derxistin. Ez difikirim ku divê mirov vê bike pirsgirêka bingehîn. Di vir de xisûsa yekemîn hebûna wan nirxan e ku civakekê diyar dikin, hebûna wê ya civakî ava dikin û dihûnin. Ez behsa wê xisûsê dikim ku em jê re bi xwe hebûn dibêjin. Duyemîn ez behsa wan bûyeran dikim ku vê xwebûnê, hebûnê, ji xwehebûnbûnê derdixin, bingehê hebûnê ji naverastê radikin. Eger ev her du xisûs di zik hev de biqewimin, wê wextê pirsgirêkeke mezin a civakî heye. Mînak, eger di dema klanan de demeke qeşabûnê tevahiya klanan ji holê rake, em ji vê re nikarin pirsgirêk bibêjin. Ji ber afet û belayên xwezayî li derveyî îrade û vîna me pêk tên. Ji bo bibin pirsgirêk divê bi destê mirov bêne afirandin. Pirsgirêka ekolojîk bi xwe jî kengî bi destê mirov pêk hatiye weke pirsgirêk hatiye tarîfkirin. Naxwe em pirsgirêka bingehîna civakî bi hêzên civakê ji bingeh ve xira dikin ji hev dixin girê bidin hingî em ê ber bi tarîfeke rast ve biçin. Ez di serê van hêzan de yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê dibînim. Ji ber ku ev her du hêz bi xwe weke desteserkerên berhema zêde binê hîmê civakê dikolin. Ji niha û pê ve ez ê ji yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê bi hev re yekdestdarî bibêjim. Ji bo mirov mijarê bêtir zelal bike û bi kêr bê, hewceye ku rewşa civakê ya bê pirsgirêk, normal û xwezayî jî tarîf bike. Di kîjan asta komê û şêweyê wê de dijî bila bijî, eger ew civak bi awayekî azad avahiya xwe ya exlaq û polîtîkayê pêk tîne, ji rewşa civakê re em dikarin bibêjin normal e yan jî civaka xwezayî ye. Mirov dikare ji vê civakê re bibêje civaka vekirî yan jî civaka demokratîk. Ji ber ku di beşên pêş de em ê li ser gelekî rawestin, bi kurtî ez ê çareseriyê weke tam lîberal, sosyalîst, dewleta netewe, civaka xweşhal, civaka zêde dixwe, civaka pîşesaziyê û civaka xizmetê pêşkêş nekim. Ji ber ku gotinên bi vî rengî bi giranî spekulatîf in. Di civaka rastî de ev tarîf berdêla xwe nînin, belkî mirov wan weke hinek sifetan bi nav bike rastir e. Naxwe em mehrûmkirina civaka azad a bi exlaq û polîtîk ji van xisletên wê yên bingehîn dikarin weke destpêka pirsgirêkê bihesibînin. Hêza pirsgirêkê de destpêkirin jî yekdestdarî ye. Divê em çarçoveya yekdestdariyê jî tehrîf bikin. Çi taybetî çi jî bi destê dewletê. Eger berhemên zêde yên cotkarî, bazirganî û sinayî hatibin berhevkirin, ev yekdestdarî ye. Di nava koma yekdestdariyê de rahib, zilamê bihêz, şêx weke sêberên destpêkê bê guman hiyararşîk in. Li gorî hêza xwe ji yekdestdariyê sûdê werdigirin. Di tevahiya dîrokê de ev yekdestdariya sêber wê dabeşî gelek saziyan bibe. Her sazî jî wê di nava xwe de dabeş bibe lê ji aliyê cewherî ve wê bandorên xwe zincîrwarî heta roja me ya îro bînin. Divê mirov karekterê dîrokî yê yekdestdariyê yê herikîna wê ya kumulatîf û zincîrwarî her tim li ber çavan bigire. Şaristaniya navendî hem sedema pêşketina zincîrwarî ya yekdestdariyê ye hem jî encama wê ye. Ez ê bi rik û israr vê xisûsê destnîşan bikim. Fikra modernîteyê di roja me ya îro de tengavkirineke xeternak a zeman ferz dike. Her tiştê tê tengavkirin di a niha de tê fetisandin lê ya rastî a niha dîrok e, paşeroj e. Modernîte bi vê ferzkirina fikrê bê sedem dîrokê qetil nake. Ji ber ku civakeke ji rêwresmê qutbûyî tu çawa bixwazî dikarî bi rê ve bibî. Ti dîrok bi qasî dîroka yekdestdariyê nebûye xwediyê wî şansî ku zincîrwarî, zêde û mezinbûyî bê. Yekdestdarî bi vî awayî xwe dike dîrok û bi girîngiyeke mezin jî hewl di civakan bi tevahî koman bêdîrok bike, ya rastî wan di nava xwe de bihelîne û bike mêtingeh. Ji bo vê jî avahiyên mîtolojî, dîn, felsefe û zanistê pêk tîne. Kengî koman bêexlaq dike û wan dixe rewşekê ku nikaribin polîtîkayê bikin jî heman hewldanên xwe nîşan dide. Em ê yekdestdariyê weke têgîn tim û tim bi kar bînin. Ji lewra divê neyê jibîrkirin ku wexta em wê bi kar tînin, em ê wê di çarçoveyeke aborî, eskerî, polîtîk, îdeolojîk û bazirganî de bi kar tînin. Ji ber ku ev komê berhemê zêde di nava xwe de bi awayekî parve bikin. Parvekirin rêjeya xwe çi dibe bila bibe û çawa dibe bila bibe, wê cewherê ti carî neguhere. Hinek caran ên bereketa ekonomîk pêk tînin, carnan jî esker û yên din, ango çîna polîtîk, taximê îdeolojîk, zumreya bazirgan, li gorî girîngiya xwe wê di rêjeya para xwe de bibin xwedî gotin. Têgînên mîna çîn û dewletê dikarin bi yek carê mijarê şîro bikin. Yekdestayî weke şîrketeke zordestî û mitinkariyê hê bêtir bi roleke zelal radibe. Li pişt wê pêkhatinên weke çîn û dewletê jê zêdebûyî ne. Ji peydabûnên destê duyemîn in. Di rêza duyemîn de avabûna bajêr ji yekdestdariyê peyda dibe. Bajar weke biryargeha zordestî û mitinkariyê ya yekdestdariyê serê xwe radike. Bi perestgehê re ketiye zik hev ji ber ku girîngiyê bi gera li rewakirina îdeolojîk dide. Naxwe bajêr bi rewşa xwe ya di dîrokê de pêk hatiye, berê pêşî weke perestgeh, biryargeha eskerî, binkeya avahiyên rûniştina bûrjûwayê derdikeve ser dikê. Girse û qelebalixiya di kelheyan de weke xeleka duyemîn a li dora wan bi rola evdên xizmetkar radibin. Mirov ji wan re çîna kole jî dikare bibêje. Di dîrokê de rastiya birc û kelheyan ku her tim derdikevin pêşiya me, avahiya yekdestdariyê li bajaran eşkere piştrast dike. Hingê me hêmanên ku pirsgirêka civakî derdixin holê zelal kirine. Avahiya çîn, bajar û dewletê ya li dora yekdestdariyê bi xwe pêk hatiye. Dîroka şaristaniyan bi awayekî belavbûna van sê pêkhatinan li nava zeman û mekan e. Mentiq hêsan e. Derfet û îmkanên berhemê zêde çiqasî zêde bibin, yekdestdarî jî wê pir bibin, piştre li gorî rêzê wê avahiyên bajar, çîn û dewletê bilind bibin. Ev avahiyên bingehîn di heman demê de rêwresmên gelekî hişk jî pêk tînin. Çîrokên bajaran, rêwresmên dewletan, dîrokên xanedanan mijarên vegotinê ne yên ku serî û binê wan nînin. Bi tevahî kesên hişê wan dixebitin û bi devê xwe dikarin bipeyvin, weka artêşa ulemeyan rojane wê karê îdeolojîkê rewakirinê pêk bînin. Hema bêjin çîrok û meseleya li hev neanîne nîne. Ji avakirina xwedayan, afirandina şeytan û cinnan, tabloyên cenet û cehenemê, heta bi wêjeya destanan qad namîne li hev neanîne. Li ser mayeya keda mirov avahiyên xeternak ên weke qebr, qesr, perestgeh, şano û stadyûm hatin avakirin, weke ku mirov dibêje qey yekdestdarî bi wan hêza xwe nîşan dide. Bi şerên bi heman xeternekiyê bi tevahî gelek, qebîleyek, bajarek û gundek ji bilî êsîrên kêrhatî tevî şêniyên xwe hemû hatin tinekirin. Ev şêweyê qirkirinê jî ji rêwresma yekdestdariyê ye. Ji xwe her tiştê nirxekî xwe yê aborî hebe, Ji mêj ve weke xenîmetê şerê pîroz di pirtûka pîroz a yekdestdariyê de cih girtiye. Di derketina pirsgirêka civakî de guftûgoyeke girîng piştî şoreşa cotkariyê di derbarê şêwaza yekdestdariyê yê şaristaniyê de ye, ango di derbarê şêwazê sêberên ji desthilatdariyê bûyî yê bajar, çîn û dewletê ye. Bi gotineke din, piştî qonaxa neolotîkê gelo qonaxa şaristaniyê bi şêwazê xwe yê heyî mecbûrî bû. Bêyî ku bajarbûna çînî û dewletdar pêk were, gelo derfet û îmkanên civaka neolotîk hebûn ku derbasî qonaxeke jor a cuda bibe? Eger derfet û îmkanê wê hebû, çima pêk nehat? Her çiqasî ev pirs weke pirsên spekulatîf bêne nirxandin jî balê dikişînin ser mijarên girîng. Ji ber ku em ê mijarê di sîstema şaristaniya demokratîk de bi awayekî berfireh guftûgo bikin, bersiva ez ê bi kurtî bidim girêdayî şêwazê me yê lêkolîna xwezaya civakî dikare bê dayîn. Li gorî paradîgmayên şaristaniyên serdest, bûyer li gorî xeta çarenûsê çawa divê bin welê dibin. Her tişt li gorî mûcîbtiya qederê dibe. Çi li enî û çareya kê hatibe nivisandin, ew pêk hatiye. Tevahiya hûnandinên metafizîk bi vê îdayê radibin. Di analîza şaristaniya demokratîk de jî hem şîrovekirina şaristaniyê û şêweyên civakî yên di nava wê de hem jî nêzîkatiyên wê yên di derbarê dewama civaka neolotîk û veguherîna wê de cuda ne. Bi kurtî, rastiya civakî mîna ravekirina zanista civakî ya navend Ewropa nîne. Mirov dikare şîroveyên hê bêtir nêzî heqîqetê bike. Civak ji ya dixwazin behsa wê bikin cuda pêk tê. Divê mirov cudahiya di navbera gotin û rastiyê de bibîne, her wiha girîng e ku haya mirov ji têkiliya di navbera gotin û şaristaniya navendî ya serdest de hebe. Li ser navê zanista civakî gelek nirxandinên kategorîk ên têne pêşkêşkirin û weke rastiyên nayên guftûgokirin têne qebûlkirin bi giranî propaganda ne. Ev bi armanca piştperdekirin û veşartina rastiyê têne kirin. Yên li ser navê sosyalîzma zanistî jî hatine pêşkêşkirin, di navê de gelek ekolên zanîn agahiyên civakî di bin bandora giran a lîberalîzmê de ne. Bi kêmanî be jî ev mijar neyên rohnîkirin di bersivên bêne dayîn de wê para şaşiyê gelekî zêde be. Eger mirov pirsgirêkên civakî bi derketina wan a orjînal tarîf bike, ev yek derfet û îmkanê dide mirov pêvajoyên pêşketinê bêtir bi awayekî rast şîrove bike. Bi şêweyê qonaxên sereke pêşkêşkirina pirsgirêkan û bêyî ku wan dabeş bike bi kategoriyên bingehîn girtina dest, pirsgirêkê di nava yekparebûna wê de nîşan dide û ji vê jî mirov bêtir hîn dibe.